Lêkolînên stratejîk ev berî du mehan nêzî du mehan heye. Navendê biryar girt ku bi ankêtekê derbar dagirkeriya Tirk ji herê ji Efrînê re çêbike ji ber ku karê navendê ku heman rojevan bişopîne û li gor wê rojevan jî ankêta çêbike rapirsîn ji ber karekî navendê yê sereke ye. Ji di encamê de rapirsînek hate amadekirin. Di wê rapirsînê de piştî ku hat belavkirin herêmên û bajarên Cizîrê de pişt re jî ew encam hatin valakirin û li ser programekî muhasebî hate derxistin encamên wê. Pişt re jî encamê wê me xwest em ku bi ragihandinê re bi gelek ku bersivên wê bi rapirsîna dane em parva bikin. Ji ber yanî mebest û daxwaza navendê ji vê rapirsînê heye. Yekemîn me xwest ku em vê rapirsînê çêbikin sedemê yekemîn ku Efrîn aniha di berxwedaniyekî 58 roja derbas bû û heya niha jî ku di qonaxa duyemîn de berxwedaniyê dike. Ji bo vê yekê navendê xiste ser milê xwe ku vê karî rabe û bizanibe ku gelê Cizîrê ku alîkariyên herî girîng û pêwîst û ji dane wek dibe alîkariyên madî û manewî ji bo gelê Efrînê dane û em zanibin ku aniha li vir gelê Cizîrê çiqas berxwedaniya Efrînê dişopîne, çiqas karî alîkarî bida vê vê herêma Efrînê yê ku niha di bin dagirkeriya Tirk de ye. Di encamê de pirs hatin dînandin û bersiva wê pirsna jî ji gel de bi şêwazekî pir yanî pratîkî hate dayîn û zaten hevalê me wê niha ji ji we re rakînin encamê wê pirsna çi bî. Navê Mîdya Çorî ye. Em ji beşê enkêta ne. Karê me em enkêta ê ser bi a Efrînê. Enkêt xweş derbas bû. Em 14 herêma em geriyan. Hemim mukewînata em geriyan ke Kurd bi Erebî Siryan bi. 3161 me çêkir. Teban heme mukewîna Kurd û Ereb Siryan tê de bû. Hek jin û mêr bi jî di asta xwendinê ji umî heta camî bi û ji çikê jî teban ji emr jî ji hîjda û derkev jor de. Em jî ez jî wek van endamê ê enkêta bûn em jî geriyan nav xelkê de me ew pirsê hanê me ji wan dikir me ji marê wan nerînê wan me digirt. Mizgîn Hesen Ehmed im ji qismê ankêta rapirsîna. Me ankêtek çêkir di derbarê berxwedana Efrînê de. Me eyne ser sibyanê ku me çêkir me li ser hemû mukewînata çêkir hemû mentiqê ser hemû mentiqa me çêkir. Em ededê wana ededê mentiqa 14 mentiqa bûn. Yek jê Dêrêk bû, Girgêlegê bû, Tilkoçer bû, Tirbespiyê bû, Qamişlo bû û Amûdê û Dirbêsiyê û Serê Kaniyê, Tiltemir, Hesekê û Hol û Şedadê û Tilibrak. 14 mentiqa bûn yanî û me ser heme milet çêkir, hemû mukewînat yanî Aşûr, Siryan, ez bêm yanî Êzîdî heme hemû mukewînata yanî û her derketin pirsa ewir bêtirî wana tirsa wana ji dewleta Tirkî û çeteyên pêr e. Ji xwe yanî 75.4 bû. Dibê tu amadeyî tu parastinê bike. Encamê ku mir derket milet amade ye yanî nû parastina xwe bike, welatê xwe biparêze yanî ev encam bêtirî wêna yanî parastin hebû yanî ji aliyê milet de. A siya jî dibê te alîkarî bi miletê me ya Efrînê re kir. Bêtirî wê yanî milet alîkarî kiriye yanî çûn wê derê dîfa kirine him ji hola aliyê eskerî ve him ji aliyê madî ve him ji aliyê manewî yanî kirine yanî.